ام به سوسرتی دبینن کو لبرانبری وشانین ما ین لسر کردستانی هن مروف چابنباری دکن. لیوین وان خوارد بن. لی هرکس دزانه کو جبو ملتکی بدست خستنا مافین خوین جواکی او دادی. اف خبات و خباتین کو لسر وی آرمانجتین کرنجی خباتین پیروزن. جبو کردان جی داخوازا وان مافان نتین الوی ولاتی. دویله همو دنیای باوایی که ریز و حرمت گرتن ورا پیشوازی کرن. عبدالرحمن ناجم کره محمد بجه کره مولان بجه جوان رو ایدی لقب وان بیا مولان زاده. مولان زاده رفات سال 1869 لإستانبول جدایک بویه. دشتن در حق ویده گوتین زانین لدبستان ده هر واریده زاروککی زیرک تیگهشتی خباتکار و جیر بو. وی سردمه جبو مالباتین بجارین استانبول جی زور بو و درفت نبو که زاروکین خواه دبستان بلنده بدن خواندن. لی مولان زاده رفات مکتب حقوق شاهانه گودناو دبستانین وی دمیده یکمین دبستانه بلند بو قداند. به مهانه که باش دست بگرینندهیا گرتیگاه سینوپی کرد. لی مروبه که اوقاسی زیرک و جیر جبو دسلاتارین که دبروکراسیه ده آستوان جیاوی بلندتره مترسیک بو. جبرویجی مولان زاده دربا پیشی جوان خوار. جبر که وی دمی تفگر اتحاد و تراکی لدجی سلطاناتی بو وان کسان به تفریبون اتحادیان گلیه وی کرن. گاوا که گلیه مولان زاده رفات یه نیارتی عبدالحمید هاته کرن وی جسر کاری وی دگرن و وکی زندانی دشینن باجاره چورومه. بشتی چورومه جی وی دشینن قیسریه. داکو هفدیتنا بی کسو کش و ناس و دوستان رجی خود ببه وی سرگنی جهکی دور دکن. آنکو وی دشینن یمنی. نزدیک 12 سال یمنی گرتی دمینه، نفکری دمینه، حبسخانه دمینه. 1908 تماکو مشروطیت دویمین تی اعلان کردن افو دردکه به طوی افوی مولان زاده رفاتی و دیگره تی استانبول دماکو تی استانبول دست پیکی هفدیتنا وی به هنک ریو برین اتحاد ترکی را چید به دوان هفدیتنا دا لحب ناکن. اتحادچی هرچی خاصی به سرکت بنجی جبو برجواندین سیاست آخواه عبدالحمید لسر تختشت بون. لیو یک نه لگور شیوازا مولان زاده رفات بو. مولان زاده کرد همه بلز دخواست که عبدالحمید دستی خواه جهر قاده دولت و سیاست بکشینه و ده قانون اساسی ده جی رزگاری گلام پیک وره و میسوگر ببه. اتحادچیان پیشنیار مولان زاده نپجراندن. وی جی جبو که پرگال پیک وره جاره کدن دست به مخالفتی کرد. وی دمه خواتا ویا چاپ منی نویساندنه ده حقوق ده کووارا حقوق عمومی ده دست پیدا که او کووار دمکی مسئول مدیری و خویتیا کووار ده که نزدیکی 30 هجمار کووار دبن مسئول مدیریا ویدا دردکه وی دمه بنابه جمعیت فداکاران ملت جمعیت هبو. کووارک جی بنابه حقوق عمومیه لسر ناوی جمعیتی وشاند کرد. مولان زاده رفات بو اندامه وی جمعیتی او دو کووارا حقوق عمومیه ده جی دست بنویساندنی کرد. لسر مافین کردان نویسین جور به جور دنویسی. لگل وان لسر آزادی رامانه لسر مافی کارکران لسر مافی جنان جی نویس دنویسی. همان دمه امزانن کو کوملیا تعاون و ترکیه کردجی تیدا مزانن سال 1918 تکلیاوی به در و دور کرد راجعه به تایبتی تکلیاوی به عالی به مالباتا بدرخانی راجعه به مالباتا بابان راجعه یعنی بخواجی جو کرد سلیمانیه به سید عبدالقادر وان راجع تکلیاوی هه دستلاتداری دید کو مولان زاده به تو هوایی ناسکنه فرماندان پولیسان کو ایریش ببن سر جمعیت فداکارانی ملت و کوواروان حقوقی عمومیه. بزخت و زورین دجوار سروان ده گرتن. لیروش حکومت استانبول جی لهمبری ولاتین اوروپا نباش بو. بداخوازوان ایریشین خواه پاش وکشاندن.
û wekî komploev bûyer binavkirin, lê di dawiyê de rojname bawayekî derasayî hate girtin. Mevlanzade jî dît ku nabe tevê hevalê xwe Hesen Fehmî li ser kovareke nû bi navekî kurmancî xebat kir û kovara serbestî derxist. Serbestî sala 1908 dawiya sala 1908 dest bi weşanê dike. Rojnameyekî herî temendirêja wê demê ye wek rojnameyekî rojane dest bi weşanê dike. Serbestî xwedî qelemekî tûje hem dijî îstibdada Abdulhamid ji alî din ve jî dijî fikrên îtihatçiya tekoşînekî dijwar dide. Vê carê hem li dijî Abdulhamid hem jî li dijî îtihatçiyan pênûsa xwe dişuxuland. Ahrar firqekî ehrarê heye. Dibêjin ehrar cemiyetê millet ehrar ewî ew dike. Mêlawan dike. Ku mêlawan dike mabeyna wî yê İttihat Terekkiyê ev kêvan ortawan vê dibe. Ortawan xirav dibe. Dibe muxalifetî şedîd. Di heman demê de Mevlanzade jî dibe endamê Partiya Ahrar. Ew partî bi rastî jî nêzî fikrên Mevlanzade bû. Ji ber ku Mevlanzade ji bo ku hemû gel di welatê xwe de azad bijîn tê dikoşiya û fikrên wî yên siyasî jî li ser vê xetê bû. Lê dîsa jî ji sedî sed fikrên wî û yên endamên wê partiyê li hev nedihat. Hin kesan kovara serbestî wekî kovara partiyê de hesibandin. Lê ev yek nerast bû. Di kovara serbestiyê de muxalefeta deshilatdariyê bihêztir bû. Heta gihişt wê astê ku bêhêmîniya deshilatdaran bikele û ji bo kuştina Mevlanzade planan çê bikin. Gelek caret tehdît li serbestî dibe, li Mevlanzade rifat dibe. Lê paş te gav nabêjin. Ji ber wê yekî em dibînin ku ew tehdît êde ber bi êrîşin rasterast ve diçe. Yekemîn rojnamevanê ku tê kuştin Hasan Fehmî sermuharîrê yani sernivîskarê rojnama serbestî bû. Ser pira Galatayê tê kuştin. Ê ku wê demê şahidê vê bûyerê bûne dibêjin dema ku ê ku bera Hasan Fehmî daye yekî cilê eskerî lê bûye û dema ku bera Hasan Fehmî daye gotiye haştera Mevlan. Yani asel Hasan Fehmî û Mevlanzade Rifat tevî hev kirine bi niyeta kuştina Mevlanzade Rifat Hasan Fehmî kuşine. Hasan Fehmî bi xwe esê xwe yekî Arnavut bû. Bi vê awayî kuştina sernivîskarê rojnama serbestî Hasan Fehmî dibe yekemîn faîlî meçhûla rojnamevanê wê demê. Piştî kuştina Hasan Fehmî roja din serbestî rûpelê xwe yê pêşî saye derdixîne tenê dibêje ji ruhê Hasan Fehmî re El-Fatiha. Bi ku jê rastîn padîşahê wê demê Abdulhamîdê Duyemîn û deshilatdarên wê demê Jon Türk bûn. Cemiyeta İttihadiyan meliv lê denhêre ev kêvan zaf e. Yani sabıka ne? Bi sabıka ne tiştî van tiştan da. Gazeteciyan kuştune, nizamçıyan kuştune, êdinan kuştune. Mesela ev kê awwal mesele awwal da ev kê kuştune Şemsî Paşa. Yani zaf insan destê mesela Nazım Paşa de ev kê Babî Alî da. Mesele hadisa Babî Alî de hate kuştun. Yakup Cemîl kuştun. Komitacı ew hane. Hatta linçkirina ev kê jî Ali Kemal. Ev jî qız ev jî cûyî pêda tê heta van salan tê niha dibêjin faîlî meçhûl dibêjin. Lê ev kuştin li ser gel kartîkirineke neyînî kir û nerazîbûna gel ew xasî bilind bû ku piştî çar rojên vê kuştinê gel êrîş bir ser paytextê. Şereke mezin çê bû. Abdulhamîd ji text daxistin û Reşat Paşa şûnawî danîn ser text. Mevlanzade jî rastî fişara îtihatçiyan hat. Mevlanzade Rifat û serbestî tên sûcdar kirin. Ê kiryarê bûyerî Prens Sabatîn û hevalê wî bûn. Piştî 15 rojan jî kovara serbestî hate girtin. Mevlanzade jî 10 salan ji bo Misrê hat mişextî kirin. Dema ku diçe Misrê li Misrê nexweş dikeve piştî vî nexweşiya xwe ji Misrê derbasî Yunanistanê dibe ji bo tedawî ji wê derê jî diçe Fransayê
Li Fransayê wê demê hûn zanin em bêjin Şerîf Paşayê Kurd jî li Fransayê ew jî muhalîf e. Ji ber ku her du jî muhalîfin dibêje cardin em serbestî vira dom bikin muhalefeta xwe bi şertê ku tabî mesrefê derxistina rojnama serbestî Şerîf Paşa bide. Heta 13 hejmaran weşan didome. Piştî taçî pêşniyarekê dikin ji Şerîf Paşa re. Dibêjin hêza xwe û piştevaniya xwe ji serbestiyê bikişîne, em ê jî ji bo tederfetên bercewendiyê pêk bînin. Ew jî bi îtaatçiyan re li heftê û peymanê bi wan re çê dike. Mevlanzadeyê Kurd dîsa bi tenê dimîne. Serbestî ji ber sedemên bêderfetiyê tê girtin. Piştî belavkirina 13 hejmara nakokî di navbera Mevlanzade Rifat û Şerîf Paşa da pêktin. Ji ber van nakokiya Şerîf Paşa alîkariya xwe ji bo serbestiyê Kurd dike. Mevlanzade Rifat mecbûr dimîne ve digere Misrê cardin. Li Misrê dîsa hin derfetên derxistina serbestiyê peyda dike. Vê carê muxalîfbûna wî li ser sêlingan dimeşe. Hem li saltanatê, hem li îtaatçiyan û hem jî li hemberî Şerîf Paşa dest bi rexnekirin û têkoşîneke çapemeniyê dike. Li wir heft hejmarên serbestî derdikevin. Piştîvan heft hejmara bi hewldanê hikûmeta İttihat û Terakkiya İstanbolê li Misrê ew alîkariyê wan qut dibe. Ji ber ku alîkarî qut dibe cardin berê xwe dide Fransayê tê Fransayê. Mevlanzade bi berdêla serbestberdanê ji Misrê vedixete û dîsa derbasî Parîsê dibe. Li Parîsê jî bi qasî 4 hejmaran ev kovar dertê. Lê ji ber ku ji 4 aliyan ve dibin fişarê de dimîne û hemû piştgirî lê têne xwedkirin, nikare êdî kovarê derxîne. Neçar dimîne dîsa vedigere Misrê. Lê hikûmeta Misrê êdî nikar li ber zordestiya Osmaniyan li ber xwe bide. Wî dersînor dikin. Mevlanzade dîsa berê xwe dide Atînayê. Mevlanzade Rifat û hevalê xwe berê xwe didin Yunanistanê. Tên Yunanistanê wê demê gelek kesê ku ji ber bûyera 31 Adarê yanî weqa 31 Adarê hemwelatiyê Osmaniyê ku derbasê Yunanê bûne li wê derê bi piştgiriya wan bi alîkariya wan du rojnameyê din Mevlanzade derdixîne bi navê Farûk û Cîhat. Li wir bi piştgiriya İngilîzan dîsa ji bo weşanê hewl dide. Lê vê carê ne bi navê serbestî. 3 hejmar kovar bi navê Farûk, 13 hejmar kovar jî bi navê Cîhat derdixe. Lê di dawiyê de hikûmeta Yewnan jî ji ber zordestiya Osmaniyan dikeve krîzê û ew jî fişarê li Mevlanzade dikin. Mevlanzade ne tenê li welatê Osmaniyan lê hemû cîhanê dibin zordestiya Osmaniyan de dimîne. Êdî neçar dimîne û piştî berxwedaniya 2 sal û nîvan vedigere Stenbolê. Piştî vana destpêka 1912 da tu mecal namîne. Piştgirî namîne bi hewldanê desthilatdariya hikûmeta İstanbolê cî li Yunanistanê jî ji wan re teng dibe mecbûr dibin dibêjin rê bermetûne berê xwe didin İstanbolê tên tesîm polîs dibin. Devlet bi lez wî binçav dike. Dişîne bajarekî Tirkiyê Bursayê. Heta ku li ser qanûneke bingehîn efûkirina girtiyan pêk were. An ku heta 29 tîrmeha sala 1912yan. Polîs wê nefiyê Bursayê dike. Yani Bursayê de mecbûr dike ku li bajarê Bursayê mecbûrî îskan bike. Demek ki li bajarê Bursayê îskan dike efoyekî derdikeve ji ber wî efoyê vedigere tê İstanbolê. Wî navberê de serserbestî gelek dost ji alî mahkemê ve hatine vekirin diçe mahkemê jî tê. Hineka da berat dike lê hinek jî cezayê nefîkirinê digire. Lê axir dawiya 1912 da yani destpêka 1913 serbestî ji binî ve tê girtin. Yani serbestî bi kêfa xwe nagire tehdît li Mevlanzade Rifat dibe.
ئیتاچیان لە 23 چلەیە پێشین ئا ساڵە 1913یان بە دەربەیەکی دژوار دەسەلاتداری بە تەمامی هێلدان دەستی خوێ. هەموو مخالیف ڕەویان. ji bo Mevlanzade jî derfeta weşanê nemabû. Wî jî dest ji weşangeriyê berda. Wekî mînakekî sosretiyê, erkekler dünyası an ku cîhana zilaman derxist. Ev çarjî Ulviye Nuriye Ulviye xanim hebiye. Ew jî gazetekî mecmuekî ji bona jinan derxistiye. Alemê jinan navê wî yani kadınlar dünyası. Nuriye Ulviye zewiciye. Jina wî alemê jinan derxistiye ew jî alemê mêran derxistiye mecmuekî nezîre kiriye jî. Di wê demê de Kurdên li Stenbolê jî hêdî bihêz dibûn. Doza Kurdistan roj bi roj dihate naskirin. Di nav xwandevanan de, di nav rewşenbîran de kurdewarî bihêz dibû. Mevlanzade di kovara serbestiyê de her tim li ser mafên Kurdan dinivîsî. Lê piştî wan serencaman dît ku li hember desilatdariyê bi tenê li ber xwe dan kar nameşe. Ji ber wê çendê dîsa berê xwe da tevger, sazî û dezgehên Kurdan. Bu welatparêzên Kurd re têkiliyên xwe hê xurttir kir. Têket nava hemû rêxistin, tevger û weşanên Kurdistanî. Nehê tebaxê di sala 1912 de cemiyeta hêvî ya xwendekaran hatibû damezrandin. Kovara cemiyetê jî Rojî Kurd di sala 1913 de dest bi weşanê kiribû. Mevlanzade Rifat di kovara Rojî Kurd de nivîsên xwe weşand. Piştî salek û çend mehan hate girtin. Dewsa wê kovara Hetavî Kurd 5 Cotmeha 1913 dest bi weşanê kir. Mevlanzade nivîsên xwe li wir jî domand. Nivîsekî xwe ya di Hetavî Kurd de Mevlanzade li ser azadiyê fikrekî radîkal pêşniyar dikir. Li gor wî êdî Kurd divê çare serî xwe bibînin. Bihêza xwe xwebirêve bibin. Ev yek di jiyana Mevlanzadeyê de guherîneke radîkal bû. Ji wê rojê û şûn de jî dê her tim li ser mafên Kurdan û Kurdistanê bisekiniya û bixebitiya. Wextê miharibê de êdî em nizanin çi kiriye, çi nekiriye yani ser heyata wî jiyana wî ew tune destê me dasa. Ew dewra 1918 weka dewra sêyemîna fikriyata Mevlanzade Rifat meriv kare nav bike. Di vî dewreyê de Mevlanzade Rifat êdî xwedî fikriyatê Kurdistanî ne û rojnameya serbestî jî weka rojnameya organekî Cemiyeta Tealiya Kurdistanê dest bi xebatê dike. Em dibînin ji mala Bedirxaniya Celadet weka alîkarê redaktorê alîkar kar dike. Kamuran birayê wî Kamuran jî di nav serbestiyê de berdewamî nivîsa dinivîsine. Yani her du birayê Bedirxanî di nav serbestiyê de weka nivîskar û kadroyê berdewamiyê serbestî kar dikin. Mirov dikare bêje ji 1913 bigirin heta ji 1918 ev 5 sal di jiyana Mevlanzade Rifat de demeke kûrbûn, hişyarbûn û bixwehesyanê bû. Di sala 1918 de ku çawa cemiyeta pêşveçûyîna Kurdistan an ku Kurdistan Tealî Cemiyetî hate damezrandin bilez bû endamê wê. Ewkekî firqekî cemiyetekî partiyekî çê dike navê partiyê Awam Firqası. Awam Firqası yani çi? Xelk, Awam Firqası. Dema ku şer xilas dibe ê ku yekemîn partî çê dike Partiya Radikal Avam yani Partiya Radikala Gel ji alî Mevlanzade Rifat ve tê damezrandin yekemîn partiya siyasiya piştî mitarekeyê dema mitarekeyê de. Partiya Radikal Avam serokî wî Mevlanzade Rifat bixwe ye û yek ji damezrênerê wî jî Emîn Alî Bedirxan e. Piştî damezrandina Partiya Radikal Avamê Cemiyeta Tealiya Kurdistanê jî tê damezrandin. Mevlanzade Rifat yek ji damezrênerê Cemiyeta Tealiya Kurdistanê ye. û wekî weşaneke partiyê kovara beşerî derxist. Her wiha heta 29 hejmar jî weşand. Mevlanzade Rifat alîkî êdî
siyasetmedarekî aktif e, alîkî rojnamevanekî profesyonel e. Dehê tîrmeha sala 1919yan li ser navê Kurdan, tevî Seyyid Ebdulkadir û Emîn Elîbedirxan bi hikûmeta Osmaniyan re hevdîtin û müzakereyên cûrbecûr çêkirin. Êdî wekî nûnerekî Kurdistanê dihate qebûlkirin. Mevlanzade Rifat di gel nasnameya xwe ya rojnamevanî siyasî weka dîplomatekî jî dest bi xebatê dike. Di gelek hevdîtinê bi nûnerê dewleta re Mevlanzade Rifat cî digire tevlîvan dibe bi İngilîza re, bi Yunana re, bi Amerîkayê re çi hevdîtin çê dibe. Mevlanzade Rifat em dibînin ku di komîta van hewldanê dîplomatîk de cî girtiye. Dema ku peymana Lozanê îde çê dibe cî li şahsiyet û kadroyên Kurdên weka Mevlanzade Rifat teng dibe. Mecbûr dibin wekî em bêjin Bedirxaniya ew jî Tirkiye terk bikin. Çavên Kemalîstan jî li ser Mevlanzade Rifat bû. Di encamê de di sala 1923 de ku Komara Tirkiye hate ragihandin ji bo bêbandorkirina Kurdan bi her awayî siyaseta fişarê meşandin. Di vê çarşoveya neyênî de lîsteyeke kesên nebaş ya 105 hate nivîsîn. Navê Mevlanzade jî di nav de bû. Di encama wî de Mevlanzade Rifatê kadroyê ku Tirkiye terk dike, derdikeve yek ji wana ye. Pêşî diçin Bulgaristanê, paşî ji Bulgaristanê berê xwe didin Sûriyeyê. Çünkü herî ciyê nêzîkê Sînorê Kurdistanê ew bû. Ew çax wextê li Helebê bû, ew ke cemiyeta xweybûn hebû. Têkiliya wî bi xweybûnan re çêbû. Ama têkiliya wî bi xweybûnan re çand bû, ew kê wan çebû destê me da tiştetine yani ew kitine. Li gor agedariyê berdest em zanin ku Mevlanzade Rifat di hereketa 25 da jî nesekiniye. Faaliyeta serbestî sekinî ve jî faaliyetê wî siyasî dewam kirine. Piştî têkçûna hereketa 25 ji ber ku li derva bûn vana destgîr nebûn, li bin xetê bûn. Ew kadroyê ku ji vira reviyan çûn bin xetê bi tevî wan li wê derê rêxistina xweybûnê çê dibe, di nav xweybûnê de faaliyeta xwe dewam dike. 6 salan li Sûrî ma. Di van salan de pirtûkên xwe kom kir. Yek li ser bûyera Suhuyekê Adarê bû. Yek jî tenê li ser jiyana xwe ku bi navê bîranîn temam kir. Di Helebê de ew dike, ew Refîq Xalid Xarayî hebû. Refîq Xalid Xarayî jî li wê sirbû bû ji xwe ew 105 da bû. Bêra taştê dixwe li ciyekî li Helebê. Başî li ser rê li ser caddeyê ku hev ra dimeşin bi rê ve diçin li wê ew derbas dike, krîz derbas dike, vefat dike. Di Eylûlê da 1937 Eylûlê da vefat dike.